Wan di nava bajarê Kurdan da û hemû Tirkiyeyê de bixwarina xwe ve navdar e û bi taybetî jî penîrê xwe. Taybetmendiya penîrê wan e ew e ku nêzî 20 cûreyan tê çêkirin û dehan cûreyan giyayê tê tevkirin. Lê balkêşê ku penîr çi qas kevin bibe ew qas tahma wê xweşik dibe. Ji ber vê yekê piştî çêkirina penîr qediya herî kêm 6 mehan dikin bin erd. Gava ji bin erd penîr derdixin bi tahm û bêhna xwe ya xweşik di taştiya wanê da cihê sereke digire. Gundê di demsala havînê da bîgiyayên cûr be cûr penîr çê dikin û 6 meha bin ax tê hiştin. Piştî va zor û zehmetiya penîr tînin li navenda wanê difiroşne firoşgehan. Em havînê çina zozana em tîne em dikene bin erde ve heta carê dî biharê serê gulanê em carê dî çina gunda. Eva tabaxya satim ikile bin erde ve. Piştî krîzê li Tirkiye Rûdayî her tişt biha bûye û penîrê wanê jî ji vê yekê paya xwe wergirtiye. Millet panî biha dibe nikare besîne. Kilo panî bite 3 milyon. Îro xortek biçit înşaata şolke heta wê bo 5 milyon şol dikit. Kilo panî 3 milyon ne. Servî çendî nikare besîne. Ya tê 100 grama sünnet ya 200 grama panîsî göre gücê xwe. Ev jî dibe roja dîtî panî xilas dibe. Bikirê penîr Hakan Abê jî dibêje pêşiya krîzê penîrê wanê pazda 20 lira bû. Nehebûye 35 lira. Penîrê wanê gere xeş e. O yüzden ama gere biha jî ye. Gere biha ye. Daha önceden gere erzan bûn hegere biha kine eve yani dayte kerandinî. Daha önce me 15 metkerin hebûye se. Gerçekten gere biha bûye. Her çi qas penîrê wanê biha bûbe jî gelek kes ji dervê bajar tên û penîr dikirin. Özgür Öztürk jî yek ji van bikiraye. Xalqa sêrtime em hatin wanê me got peynîr bisînin. Peynîra wanê meşhûr wan otlu peynîriyan bisînin. Peynîra wanê gelek xweş e. Ji bo misafira, ji bo malê, ji bo zariya em daimî distînin. Li vê herêmê bê penîr taştî nayê xwarin. Ji ber vê yekê penîr çi qas biha bibe jî gel ji vê tahma xweşik ya penîrê wanê dev jê bernade. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.